Pêşwazîkirin bi taybet ku yek ji kesên ku rastî jî bû wesîleyeke ku riya jinan ronî bike Rêber Apo bû. Ji bo wê jî ku dema me agahiyên Îmralî girt, dema me dîmenê rêberê xwe dît, di wê kêliya hanê de ez bawer im me hemû jinan hestên heştê Adarê di wê kêliyê de me jiyan kir. Ji bo vê jî heştê Adara îsal em bi kelecan û heyecaneke hîn diha bêtir pêşwazî dikin. Di aliyekî dî de jî rastî jî wekî Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn xwe di asta cîhanê de cara yekem e ku peymangeheke bilind ya jinan ya hunerê tê bidestxistin. Ev bi xwe jî wekî destkeftiyeke jina ye ku êdî şoreşa jin ku 13 sala di Rojavayê Kurdistanê li dû xwe dihêle ji bo mayendebûna vê şoreşa hanê û ji bo xeleka şoreşa jin temam bibe û bê parastin ku ji xeleka wê siyasî û diplomasî û leşgerî û civakî bigire, xeleka wê hunerî jî xurt bibe ku em karin bêjin gihandina koka xwe ya do û em karin bêjin îro roja xwe xweşik jiyan kirin û mayendebûna îro ji bo pêşerojeke serkeftî xweşik û bedew weke hebûn û xweşikbûn û bedewbûna jinan. Înşallah her sal vî çaxî bi kêf û xweşî bi, sala bê înşallah serokê me di nav me de bi. Em heştê Adarê destpêkê li Rêberê Rêbera em pîroz dikin. Em li wan gêrîla serê çiya pîroz dikin ana di çemberê şer de ne û û li Qesedê em li Qesedê pîroz dikin. Li Qesedê îro ê hevalê me ne îro li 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 ser sedê ana li wê dekê ew jî îro berxwedanê dikin, em li wan jî pîroz dikin, em li malbatê şehîda pîroz dikin, li dayik û xwişkê şehîda û hevjinê şehîda pîroz dikin û di vir de jî em ba hemû jina dikin. Di vê roja hanê de dibe îro kesek li malê xwe nemîne, di di heştê adarê de dibe çi jinê menî hebe îro tev çalekiya bim û tev roja heştê adarê bikin û bijî bijî serkeftin, serkeftin serkeftina me ye û bijî Rêber Apo. Û bijî bijî berxwedana Qesedê û serkeftin serkeftin. Şevê xwe berdan ser bajarê Cizîra Botanê Ketin devê qesra rengîn birca belek warê Hîtanê.